Silav û rêz gelê me yê hêja. Weke ku hûn dizanin îro leyîstika min li Kocaelî Dîlovasî bû. Mamoste stand up min dixwest ku ez leyîstika xwe li vir bileyzim. Gelê me ku li Dîlovasî jî dijî eleqeyeke pir mezin nîşanî leyîstikê dabûn. Îşev saet heşta me leyîstika xwe leyîstiba. Dîsa bê hincet ji terefê Qeymeqamlixa Dîlovasî, Emniyetê, Şaredariyê leyîstika me hate qedexekirin. Me weke ku hûn dibînin amadekariyê xwe dikirin ji bo leyîstikê. Lê dixwazin em eywanê vala bikin, em neleyîzin. Bere vê baş bizanibin, hewcê bikî mê li kolana bileyîzin. Em ê li ser qaldirima bileyîzin, dîsa mê zimanê xwe yê kurdî leyîstikê xwe bileyîzin. Ev yek jê. Ya duyemîn, di pêvajoyeke wisa de ku em dixwazin aşitiyekê, levhatinekê li vî welatî ava bikin, di vê pêvajoyê de sekna dewletê li hemberî zimanê kurdî, li hemberî leyîstikê kurdî vî rengî ye. Yanî em ê çawa aşitiyekê ava bikin? Ez nizanim ez çi bibêjim, ez gelekî hêrs bûme. Gelê me yê ku dihate vê derê jî spasiya xwe ji wer dikim. Em ê nikaribin li vê eywanê bileyzin. Qedexeyên li ser zimanê kurdî, li ser lîstikên kurdî, li ser stranên kurdî ez şermezar dikim û bila vê baş bizanibin li hemberî we jî, li hemberî vê hişmendiya we jî dîsa em ê aştiyê li vî welatî ava bikin. Spas dikim ji we re, bimînin xêr û xweşiyê de.